Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, cenabê serokê zankoyê, ragir û mamostayê zankoyê, kesûkarê xweştiviyê qutabiya, qutabiyê xweştiviyê derçûyê gera 23 zankoya Duhokê, pîrozbayeka geleka germ li hingo hemiya dikem, helkefta derçûna hingo û wergirtina bawernama zanistiya bekaloriyosê li vê gerê pîrozê hingo hemiya bîtin û hing heme bi xêr bên ser çava. Hevalê qedirgiran li sala 1992 wextê zankoya Duhokê tate damezrandin Mestirîn kêşe ew bî ku îmkaniyatê madî nebîn bo birêvebirin û damezrandina vê zankoyê. Serokê zankoyê hate nik cenabê serokê û got eger harûkariya zankoyê nehête kirin em pêçenabên berdewamiyê bi zankoyê bideyn û gelek qutabî dê bêbeş bin li xwîndinê. Wê serdemî wextê ku em heme pêtiviyê harûkariyê bîn, cenabê serokê emir kir li behra partî ew îmkaniyatê ku lazim bîn bo partî bêne terxankirin, ez vê gavê dê wan hemiya terxan kem bo zankoyê û cenabê serokê zanko li ser Parta Demokrata Kurdistanê û ew îmkaniyatê lazim bên bo hizbê bêne terxankirin ferz kir û got lazim e qutabiyêt zankoya Duhokê li xwîndinê nehêne bêbeşkirin û li wê rojê û heta evro em bînîn ku pêşkeftinê çendêt mezin vê zankoyê dayêt hebûy û evro em serbilindîn wextê dibînîn ku 4140 qutabî vê gerê de bawernama xwe ya zanistî wergirt. Destxweşiyê li hingo hemiya dikeyn û spasiya stafê zankoyê dikeyn bo ev pêşkeftina berçav ku di zankoyê de em dibînîn. Pêtiviya em spasiya serok û kargêr û rêveber û mamostayê zankoyê bikin ku wextê Kurdistan keftiye ber hêrişa dirindaneya dijmina û tirs û bêumêdî plana dijmina bê ku miletê Kurd xelkê me dirêje bi jiyanê nedet û xwîndin nemînît û ne bi tenê wekî kiyan em nemînîn, wekî mirovîş em nemînîn. Bes me dît ku di wa kewdanê nexweş dat hem mamostayê hingot xwe ragir bîn û berdewam bîn li fêrkirina qutabiya û hem qutabîş berdewam bîn bo hindê fêr bibin û berdewamiyê bi xwînina xwe bidin. Ev e cihê rêz û pêzanînê ye û bi navê hingo hemiya rêkê bidene me ne spasiya hemû wa mamosta bikim ku berdewam bên di wa kewdanê zorê nexweş da berdewamiyê bi xwîninê bidin. Her wetov hingo dît ku qeyraneka darayîş hebî و mamosta dîsa xoragiriya xwe berdewamî bi xwîninê da û we nekir qutabî bêbeher bin, bêpişik bin li xwîndinê. Careka dî spasiya hingo dikeyin mamosta. Qutabiyet xoştivî hingo qonaxeka giring jiyana xwe da bi kotayî îna bi serkeftî. Bêguman xwîndin, zanist ya fere bo pêşkeftina her însanekê. Beseve qonaxa dûmayê niyet jiyanê de. Gelek li hingo belkî dirêjê bidene xwînê û hez bikin bawernamêt bilindtir werbigirin bo hindê zêdetir barê zanistî de xwe dewlemend bikin û hindekîş vegerê nefse. Jiyana xwe. Bes wê li bîr nekein ku heme vêk ra dê berengarî talî û şirîniyê di jiyanê bên. Zora giring e em vê bizanîn ku ew tiştê em fêr bi em fêr dibîn çi evro û çi sibey. Eger em diristî bi kar bînîn dê pê çêbîn ne bi tenê mifahê li xwe bideyn, li kes û karê di xwe bideyn, belkî li hemû xelkê Kurdistanê bideyn û li welatê xwe bideyn. Bêguman berpirsyaretiyeka mezintir dikevîte sehengû çunkî vê gavê hink zêdetir pê çêdibin lêkdaneva bikin, çav vekirîtir in û dizanin biryarê tung û dê karîgerî li ser civakê hebît, dê li ser welatê me bi giştî hebît, ser dewr û berê hingo hebît, ser ew kesê ting digel jîn her biryareka hingden dê karîgerî ser hebît. Mirov jiyana xwe de lazim e pêvketê ka serkeftin çi ye. Êk serkeftina û serkeftina yê ku destkeftêt maddî ne, xwîndinê, dewlemendbûnê, fêrbûnê, dêgehiyê. Êkî şewe ka mirov çend pê çêdibît wijdana xwe razî biket, çend Xwedê û xelk li miroviyê razî ye. Ew kes yê serkeftî ye ku ne bi tenê di barê zanistî de yê serkeftî bît, belkî Wextê hêv dikete xwe, her tiştekê ku diket wijdana wi lê ya razî bît, Xwedê lê razî bît, xelk lê razî bît, ew kes serkeftîtirîn mirov e û ew qutabî îşallah dê hing bin. Heme carê mihawila hindê bikin ne bi tenê mifayê li xwe biden, belkî mifayê li heme xelkê dewr û berê xwe biden, heme welatê xwe biden. Wekî birayekî ez vê bong dibêjim ku zanistê çi sinûr û çi tuxîb bûnîne. Fêrbîn û pêşkeftinê çi tuxîb bûnîne. Ew nebît ya mirov bi xwe datnêt. Be wê çendê daxwaza min li hingo ew e ya hingo pê çêdibît Li xwepêgihandinê û fêrbûnê berdewamî bidenê û xwe fêr kin çunkî şiyanê di hingo dê pê çêbin zêdetir, pêgehê hingo bi hêztir bêxin û hingo bikene karekterek ku zêdetir pê çêbin îstîfadê li dewrûberê xwe ji bidin. Ev gere gera Kurdistaneka bi hêz e, binyatnana bi Kurdistaneka bi hêz e û ev dirûşme dirûşmekê giring e. Bes bîr nekeyin. Welatekê bi hêz mirovê di wê re bi hêz dikevît. Û dirustkirina kesayetiya bi hêz bi zanistê ye, bi xwîndinê ye. Û hink Berê binaxê avakirina Kurdistaneka pêz in. Hingo vê serkeftinê binaxê binyatnana Kurdistaneka pêz dana. Destxweşê li hingo dikeyn û hîvîdarîn wicûda hingo, dewrê hingo, karîgeriya hingo roj bi roj Kurdistan berev pêşkeftinê û berev hêztirbûnê û berev qûnaxê dahatî û ayendeka geştir pêngava pavêjîn. Xwişk û birayê têja, her mecalekê zanistiyê de ku hing bixwînin, çi di barê nûjdariyê de bît, endazyariyê de bît, kargêriyê de bît, barê di mirovayetiyê de bît, siyasî bît, her tiştekê hing tê de bixwînin. Bizanin ku pêşkeftina welatê pêwîstiya va tiştane xira hey. Kes li çi ciya nahêt welatê me hêz bêxît yan pêş bêxît. Pêşkeftina me û hêzbûna welatê me berpirsyaretiyeke pêş hemû kesê dikevête semilê tingo. Û daxwaza min li hingo hemiye ew e, her êk li hingo hest wê berpirsyaretiyê biket ku ne bi tenê hing berpirsyar in beramberî xwe belkî pêş hemû tiştekê beramberî welatê xwe. Wextê hing pê çêdibin nexweşekê çareser bikin, cadekê ava kin, jîngê xwe biparêzin. Wextê pê çêdibin zanistekê zêdetir bînin û di xizmeta miletê xwe de bi kar bînin. Wextê va tiştane xira li serê kom dikin, hingî dê bînin ku em yê di welatekê bi hêz, welatekê pêşkeftî de dijîn. Xwişk û birayê têja. Wextê hingo dixwînd, wê li bîr nekin ku xelkekî xwe dikire gorî bo hindê tenahî û asayîş û aramî hebît daheng pê çê bin dirêjê bi xwînina xwe bidin. Lazim e zehmeta wa li bîr nekin. Lazim e em hemû gavê xwe bi qerdarê wa şehîda bizanîn ku xwe kiriye gorî bo hindê heng evro lêre ahenga serkeftina xwînina xwe bigêrin û em hemû bi tenahî bijîn. Em qerdarê wa şehîdayne, em qerdarê wa pêşmergayne û baştirîn wefa bo hindê beramberî wa em eda bikeyn, ew e em rêbaza wa bîr nekeyn, welatê xwe parêzîn, welatê xwe avedan keyn, jîngehê xwe parêzîn, welatê xwe berev pêş bibeyn, civaka xwe berev pêş bibeyn, seastê kesî û seastê civakî bi şêweyekê giştî Welatê xwe bigehîne qînaxekê ku riha şehîdêt me pê ya şad û dilxweş bît û pêşmergêt me pêt asûde bin û xelkê me met razî bin. Ev berpirsiyaretiya li ser milê Tingoş, hêvîdar im hing hest wê çendê bikin ku em hemi vêk ra, em hemi vêk ra vi welatê dirust dikeyn. Em hemi vêk ra xawenêt vi welatey ne. Yê bergiriyê li welatê me diket. Yê perey bi pêşkeftina zanistiya welatê me ded em heme êkdî temam dikeyn. Be wê çendê dewrê hing û zorê karîger e. Kî Kurdistanê diparêzî tun û kî Kurdistanê ava diket em heme ew beşîn yê ku Kurdistaneka bi hêz binyat dinên û ava dikeyn û daxwaza min li hing û hemiyê ew e vê li bîr nekin û bizanin berpirsyareteka çenda mezin dikevîte ser milê Tingo. Xwişk û birayê hêja min nevêt ez zor wextê hingo bigirim çunke ez zanim zor hingo renge lez bin bo hindê bawernameyê xwe werbigirin û hing diheqîşin. Hing serkeftî ve çend sal e zehmetê dikêşin. Li behendê ez pêş hemû tiştekê pîrozbayeka zora germ li hingo dikem û hêvîdar im min kemit serkeftî bin û ya meş pê çê bîtin xizmeta hingo dabîn bo hindê firset û ew tiştê lazim bête encamdan mecalê şolê bo hingo bête vekirin 40 kertê giştî 40 kertê taybet û ya me pê çê bîtin hikûmeta dahatî de ku em bêjin lazim e hikûmeteka hêz bît, lazim e pêş hemû tiştekê bîl vê çendê bê tevkirin, çawa dê xizmeta genca hête kirin, çawa dê behre û şiyanê genca êxne di xizmeta miletê Kurdistanê de û avadankirina welatê me de. Ya me pê çê bît dê keyn bes hindekî ji sehingot mînît xwişk û birayê têja. Bêyî hingo em pê çênabên bi tişteyê bikeyn. Bêyî hingo em pê çênabê di firseta şolê bo kesil hingo berhev bikeyn. Lazim e hing gemet şirîk bin vê biryarê. Çend rojê dî hing dê beramberî ezmûneka dî di jiyana xwe de bineve ku belkî ev ezmûne gelek zehmettir bîtin û giringtir bîtin ezmûnê xwîndinê. Ew îş helbijardin e. Ev helbijardine dê çarenivîsa miletê me, Diyar ket bo çar salê dahatî şêwazê çêkirina hikûmeta dahatî dê diyar ket be wê çendê ew kesêt hing dengê xwe didenê û çend perlemanê de nwêneretiya hingo dikin ew dê bine sahibê wê biryarê ka hikûmet çi ecinda cîbecî biket. Û hing dê baweriya xwe dene kê bo hindê hîvî û umêdê tingo bikete bernamê karê xwe. Be wê çendê xwişk û birayê têja ez daxwazeka birayane li hingo dikem, roja hilbijartinê hing heme herine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidene wa kesayê ku hingo bawerî pê hey, dengê xwe bidene wa kesa yê ku bi kirdar Salê tirabirî mêjûya xwe de, dîroka xwe de diyar kirî ku xizmetkarê tingo bîne, bergirîkarê di welatê bîne, hêza xwe, bi xwîna xwe, pêşmergêt xwe, pişyanêt xwe. Xwe kire qurbanî bo vi miletey. Ew kes ev ro çaverê hindê ne bêne padaştkirin denga hingo. Be wê ne bi tenê ku ya fere em wefadar bîn beramberî zehmeta ew xelkê xizmeta me kirê, belkî bo hindê ayendekê ronaktirîş yê rontir bo xwe desteber bikin, lazim e hing dengê xwe bidene wa kesa yê ku yê berdewam bîtin cîbecî ênana belênê dixwe, wehdê dixwe û bi kirdarê dixwe ew tiştê ku pê çêdibin xizmeta hingu da bikin, hingî ji va tiştane li ber çav bigirin. Axiftin zor in, ez dizanim zor kes dê hên, dê bernama bêjin û dê wehda den, dê va tiştane bo hingu keyn. Bes lazim e taybet hing çavvekirîtir in, zanatir in, hin dizanin baş û xirab çi ne, hin dizanin axiftina bêemel û we'dêt bêbiryar li kêrê ne û ew kesê ku bi kirdar û bi emelê xweş diyar kirê ku yê di xizmeta vî welateyê de wî xwîna xwe xwe kiriye gorî hingo û bi kirdarê xwe tiştekî wekirê ku vê gavê Kurdistan wekî nimûnekê serkeftî di Rojhelata Naverastê de ya diyar û berçav bît, çaverê dengê hingo ne, çaverê helwêstê hingo ne û ez hêvîdar im hez vê berpirsiyariyetê bikin, çine ser sindoqê dengdanê û em heme pêk ve Kurdistaneka bi hêz ava bikeyn. Xwişk û birayê têja, ez zêdetir dirêj nakim. Axir axiftina min ew e, Kurdistana bi hêz, hêza xwe li hingu werdigirît. Hing bi hêz bin, Kurdistanê ji de bi hêz bît. Hingu bawerî bi xwe hebît û hing bizanin em heme serferaz în, hingu şanaziyê bi hingu dikeyn û bi serkeftina hingu em heme xwe bi serkeftî dizanîn. Pîroz bîtin careka din hingu û her serkeftî bin.